Piştî hilbijartina Serokkomarê Iraqê li roja 13 vê mehê li nav Encûmenê Nûnerên Iraqê bû cara çarê li ser êk. Berbijêrê Yeketî Niştîmanî Kurdistan bû Serokkomarî û vê carê jî Doktor Letîf Reşîd dilsoz û wefadarê Serok Mam Celal bû Serokkomarê Iraqê. Berpirsê ragihandina Malbendê Dihok yê Yeketî Niştîmanî Kurdistan xuya kir ku Yeketî herdem berevaniyê ji mafên rewayên gelê Kurd kiriye li Bexda li dîf rêbaza Serok Mam Celal. Postê Serokkomar bo me wekû Kurd gelek giring e, çunke ev poste wekû pêkhate ber me keftiye û postê Serokkomar daîmen bo parastina wa bi ew madê destûrî ye ku tecawiz ser neyête kirin. Destûr bo me gelek giring e, çunke em wekû Kurd vî destûrê de mafê me heta radeyekî de tine parastin. Eger Serokkomar li gelê Kurd bît û li neteweyê Kurd bîtin bêşik ev tecawizata yan serpêçî ser mafê Kurd nayêne kirin. Weş kesatiyeke wekû Doktor Letîf Reşîd bêşik ê ketî nîştimanî Kurdistan her li cenabê Mam Celal Serok Mam Celal Xwedê jê razî bigire heta ku Doktor Letîf hema ew kesatiyê hatîne hilbijartin ew kesatî bûne wekî xîvetgehekî bûyne şiyayîne hemû al nakokiyê Iraqê kom kene ve û ev Doktor Letîf Retî jî bêşik yek li xwînkarê xwîndingeha cenabê Mam Celalî ye. Ji layê xwe ve endamekê xolênberê yê Parlemanê Iraqê dibêjît, postê Serokkomarî bo Kurdan giring e, çunke berevanîkerê destûrî ye û êketî berdewam kar kiriye bo parastina destûrî û berjewendiyên gelê Kurd. Di nav mala Kurdan de, di nav Êketî Partî de wisa çêbû serokê herêmê bidene partî, serokê Bexda bidene Êketî, bidene Êketî. Lê partî li vê ewê dî qulipî. Partî diviya dîsa serokê wê re jî bi xwe bes ber hindê jî bû corekê rikmanê çêbû di navbera partî û Êketiyê de. Bingehê wê rikmanî ser kursîkê bû lê belkem di encam de rikmanî ser kesê hate girêdan. Bes di encam de piştî ku hilbijartin hatine kirin Êketî dageran nekir ser wê kursîkê. Ew kursîk dîsa bo Êketiyê hat. Doktor Letîf jî kesekê navdar e, keseke gelek postê wergirtîn, zimanê baş zanî, birwanamê baş ê teyn û keseke ez bawer dikem dêşê tû postî pir ketin. Her çende rewşa nûke dever û Iraq û Kurdistan te re diborî rewşeke hinde amade nîne ku kesek şêt gelek guherîna li wê rê biketin. Lê li gor rewşa ku nûke dever te re diborîtin ew kesekê baş e. Doktor Berhem jî dewrê xwe dît çar sala de. Çar sala de ew enerjî û şiyanê teyn Doktor Berhemî bi kar îna. Hêvîdar im ev çar salê bêtin Doktor Letîf jî şiyanê xwe bi kar bînitin û hemû la alîkar bin ku bişêtin guherîna biketin. Çunku kesekê darê Mûsayê nîne bêy xelkê dî, bêy amadekarî, bêy harîkarî bişêt guherînên mezin biket. Piştî prosa rizgarkirina Iraqê û heta niha postê Serokkomarî Iraqê ji layê Yeketî Nîştîmanî Kurdistan ve dihête pirkirin û bi rê ve birin. Ji Dihokê bo Badînan hatî Samî.